الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Dersa me îro tefsîra keşa sûreyê Maûn. Maûn bi mana îhtiyaciyê cîrantiyê. Yanî mesela berê mer çû tiştika ji hev disten, tasê, avê, Xwê, mesela şekir. heywa ji hev dixwestin digoya me re filan îşê xwe pê bixebînin. Weya digo agir bide me agirê me tefiye em ji xwe re agirê xwe pê pêxin. Weya tefşo, weya sîtil, weya satil a tiştê wisa berê evana bû. Îja evî sûre jî dimekî xalqê alemê ji wan ewsafên nebaşiya însana yek jê ew in ku îhtiyaciyê cîrantiyê temîn nakin, ew jî ji ewsafê misilmanan nîne ji ewsafê ehlê kufrê ye, xalqê alemê behsa wî jî dike. Ne. Evî sûre anêka ez berî viyan dibêjin, Ya Rab! Xatirê hurmeta azamet û esmayê xwe yê ulya bi sîfatê xwe yê esmayê husna bi sîfatê ulya bi kelamê xwe yê qedîm Qur'ana ku te nazilê ser Muhammed aleyhî selatu weselam kiriye tu yardimciyê her mezlûmî bî heyfa mezlûmê ji zalimê bistînî heyfa misilmanî yardima misilmanê Filistîn û mezlûma bikî Amîn. întîqamê zalima bistînî ya Rab. Amîn. Amîn. Evî sûrê anêka li Mekkeyê Mukerreme nazil bîye, hînka jî gotiye li Medîneyê Munewwere nazil bîye, heft ayet. Bismillahirrahmanirrahîm. Eraeytellezî yukezzîbu biddîn fezâlikellezî yed'ul yetîm ve lâ yehuddu alâ ta'amil miskîn feweylun lilmusallîn ellezîne hum an salatihim sâhûn ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'ûn. Eraeytellezî, Xaliqê Xweda ji Pêxemberê me aleyhî selatu weselam Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam re dibê kî, Eraeytellezî, tu dibînî wê mêrikê ku yukezzîbu biddîn, înkara qiyametê dike, înkara roja heşrê, roja qiyametê, roja ku însan ê werine huzûra Xweda, heyfa întîqama mezlûmê ji zalimê bê sendinê, ewanê ku mutekebir in di binê lingê xelqê de ew ê bêne ecilmîş bibin, cîrte cîrtê bikin ha kesê dengê wan nare kesê. Tu wî merivî dibînî? Fezalîke a ew meriv heye ya ew evê ku înkara qiyametê dike, înkana roja heşrê û mîzanê dike, ellezî yed'ul yetîm, ew evê ku yetîmê te'm dide û heqê yetîmê nadê kî, yetîm tê malê xwe jê dixwaze divê ez mexdûr im, ji xwe re malê bide me, ji xwe re pê mesrefa xwe bikim. Îca wî çawa dike? Wî te'm dide û wî azarlemîş dike. Wela yehuddu ala ta'amil miskîn, teşwîqa li ser te'amdayîna xwarina feqîra nake. Yanî nabêje ku em qencî bi însanê feqîr, însanê mexdûr em qencî bi wan bikin, a ew özellik, ew xisûsiyet tê de tune ye. Feweylun lilmusallîn, xelqê alemê dibê cehennem ji wan însanê ku limêj dikin, ellezîne hum, ewan însanê ku limêj dikin ewanê ku an salatihim sahûn, ji limêja xwe xafil in, ji wextê texîr dikin, texîr dikin ji wextê heta ku ji wextê derdixin, a limêj dikin, limêja xwe texîr dikin, Xweda dibê cehennem ji wan însana re be. Eceba ewan însanê ku ji binî limêj nakin, ew îca halê wan demekî daha axir e, daha sûcê wan mezin e. Ellezîne hum, ewanê ku limêjê xwe texîr jî dikin, ellezîne hum yuraûne, bi îbadetê xwe, bi taetê xwe xelqê nîşanî xelqê din bi serişê dikin, yanî ku va em ehlê taetê ne, em ehlê îbadetê ne, em ewan in, ewan in, nîşanî xelqê didin. Ve yemneûne el-maûn û ewan însana men'a îhtiyacî cîrantî dikin, îhtiyacî cîranê xwe naqedînin. Yanî ku cîrankî muhtacê wan û tiştekî bibe, dibên tune û yaqût jî nat. Dibê kî di vê ayetê kerîme de serê ayetê Eraeyte we quri'e Ereyte hesba hemzê hatiye xwendin bi hesbîl hemzê. Weleyse bil îxtiyar hesba hemzê di madî de muxtar nîne. Yanî di luxetê ereba di mudareê de hesba wî heye. Era yurî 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 yûye. Neqilkî hereke hemzê bal ma qebrê wê va û di qelba di hemzî qelba yurî î yû yurî yû yurî yû di hemzê hezil kî ji bo texfîfê ama di madî da ku tu bînî hezil bikî ev ya nika îxtiyarî nîne ne baş. Çima? Li'enne hesba hesba hemzê muxtesun bil mudari'î xasê bi mudari'ê ye. Welem yasihhe anil arabî sehîh nebiye ji ereba reyte yanî ku hesba hemzê kiribe di ra'ayê de û hemzê hezf kiribin yanî wisa tiştî wisa tune ye. Ne ne sehîh e ji wan tiştî wisa tune ye. Ê di vê derê de arayîte ku hatiye xwendinê, qîraetekî bûye weyî hatiye xwendinê. Evî qîraetê anîka çima û digel fêla madiye jî, di madî de jî wa hemzê çiye hesê û tu dibêjî ereba sehîh nebiye, cernî welakînnellezî sehele mîn emrîha ji emrê ereyte ku bê hemze hatiye xwendinê ê ku emrê wê rehet kiriye, wuqû herfil îstîfamî fî ewwelil kelamî. Ji bo ku di ewwelê kelamê de hemze heye, hemza îstîfhamê heye, ev hemza îstîfhamê wekî ku ketiye pêşiyê, ku indî ketiye pêşiyê, di pêşiyê de hemze heye, indî di dawiyê de jî ku hemze hezifkirinê parîkî îşê wê rehetkiriya qolayî kiriye. We nehw benzerî diya ku herfa îstîfhamê heye, sadece hemze nîne, herfa îstîfhamê heye û hemza Eslê kelîmê ku hatibe hezirkirinê benzerê viya avê şehra Ereba ye ku dibê kî Wema wema madî şebabî bî musfereddî wema yewmin yemurru bî musteadîn sahê hel reyte û semî'te bi ra'în redde fi'd-der'i ma qera fi'l-hilabî. Wema madî şebabî min mustereddî, Ew tiştê ku li gêncîtiyê derbas dibe ku vegere tiştî wisa tune. Roja çû, saeta çû ji umrê meriv çû çû daha û vegera wê tune. Wema yewmin yemurru bî musteadîn, Ew roja ku di heyata meriv de li ser meriv derbas bû, ew roj ji umrê meriv kêm bû çû. Meriv daha wê rojê venagere. Sahê ya sahbî, hel re'eyte ew semî'te, te dîye we ya te seh kirîye bi ra'in rey. Yanî keda jî re'eyte bîye hemze çîye hesê, tu ku herfa îstîfamê her pêşiyê de heye, hindî herfa hemzê te dîtiye ya te seh kirîye ku şivanekî redde fî der'î ku vegerîne guhanê, ma qera fî dilabî ew şîrê ku gotiye ketiye Elbikê, berê me digot Elbikê şîr hebûn. Ji dara çêdikin hela özellikle Elbikê baxû jî hebûn. Ha ew şîrê ku ketiye Elbikê ku şivan karibe wî şîrî caneka vegerîne têke guhan tiştî wisa heye tune. Yanî demekî heyata da rojê meriv, umrê meriv, saeta meriv, saniya meriv tiştê ku ji umrê meriv çû çû artıq vegera wî tune ye. Îstîşad di vê şerê de her di pêşa reyte de ye, reyte bûye hemze çiye hesê tesîla emrê wê kiriye. Ve quri'e ve qarae Abdullah bin Mes'ud ereyteke ka bi kafê jî xwendiye ereyteke dîtiye te kaf jî ji bo çi ye ji ya herfa zêde ye ji bona tekîda tayê ye. Bi ziyadetî herfên xîtabê ku ke ye ji bo tekîda tayê ye. Mîsala ku kafê bi bînin zaîde ji bona tekîda tayê awekî tî Xwedê Teala di Quranê Kerîm de ayetekî dide. Ku ewa Eraeytekellezî hâzel eraeyteke hâzellezî kerremte aleyye leîn exxertenî îlâ yewmil qiyameti leehtikenne huwe zurriyyetehu. Şeytan ji Xweda re dibî kî piştî ku te ji bo Adem lanetê li min anî, tu dibînî ew evê ku te wî mukerrem kiriye, te wî ji xweliyê çêkiriye, ew te wî tefdîla wî li ser min kiriye. Eger kî, Eraeyteke ellezî haza ellezî kerremte aleyh. Wele eger tu min bêrî heta qiyametê tu min nekujî, ez ê wî zurriyeta wî bime dalalet. Te dizanî ka re Eraeyteke ev ke dibe çi tekîda tayê ye zayîdê. Wel mana, mana ayetê ev e. Ji Pêxember aleyhî selatu weselam re Xaliq dibî kî, Hel arafte-llezî yukezzibu bil-cezai. Tu nas dikî ew evê ku tekzîba bi qiyametê, bi hîsabê, bi cezayê dike. Men huwe, ew kî ye, în lem te'rifû, ku tu wî nas nekî, ew kî ye, tu wî nas dikî? Zalike, a ew heye ya ew evê ku ke tekzîba qiyametê, tekzîba cezayê, tekzîba rabûna wan mehşerê de dike, ew ya, Ellezî yukezzîbu bil cezayî, ew evê ku tekzîba bi cezayê dike ew kî ye? Huwellezî yed'ul yetîm, ew evê ku ey yedfe'u def'an enîfe, yetîmê te'm dide, bi te'mdanekî şiddetlî, bi cefwetin we ezen, bi cefa û eziyetê wî te'm dide, wî qomîş dike, heqê wî nade kê. We yerudduhu redden qebîhen, redda wî dike bi reddekî nebaş. Bi zecrîn, bi qomîşkirinê, we xuşûnetîn û bi qabatî, qalintî û bi eziyet û bi rehetsiziyê wisa wî alayî dibîne, biçûçik dibîne û çi dike wî qomîş dike, heqê wî nade. We quri'e yed'ul yetîme de yed'ul yetîme hatiye xwendinê. Yed'ul yetîme. Mana yed'ul yetîme çi ye? Yetruku we yecfu. Yanî terka yetîmê dike û eziyetê dide yetîmê, heqê wî nade. Wela yehuddu wela yeb'athu ehlehu wela yehuddu ala ta'amil miskîn. Wela yeb'ethu naşîne ehlehu ehlê xwe ela bedlî ta'amil miskîn li ser dayîna xwarina feqîra ehlê xwe naşîne, teşwîqa ehlê xwe nake, xwarina feqîra nade. Xelqê alemê ce'ele aleme tekzîbî bil cezai Gerandiye demekî xelqê alemê dê elameta nîşanî me dane. Însankî ku misilman be, özellikî îslamê gere meriv çawa be? Gere meriv samhekar be, camêr be, hevalê feqîra be, hevalê bindesta be, hevalê bêkesa be. Gerandiye elametê tekzîba bi qiyametê çi gerandiye? Men'el ma'rûf. Xelqê alemê ku dibê, Wela yehuddu ala ta'amil miskîn, dayîna feqîra ku meriv ta'am bide wan, ev ya qencî ye. Demek ew însanê ku qenciyê mena bike, ew ya elametê çi ye? Elametê tekzîba bi qiyametê ye. Wel îqdame ala îza'id daîf, ew evê ku bêbav e, bêxwedî ye, bêkes e, tê malê xwe dixwaze û berê xwe dide kê, wî eziyetê dide wî, wî qinamîş dike û wî qomîş dike û wî tehm dide, eva nika ji elametê tekzîba qiyametê ye. Yanî însankî ku haya wî ji Xweda hebe, ji qiyametê hebe, ne ji feqîra re baş e û hela hela ji însanê yetîm re jî hurmetkar û saygîlî ye û heqê wî balê bi heqê feqîrî jî dide. Yanî ennehu ev mukezzibê bi roja qiyametê lew amene billezâ Eger îmanê bi qiyametê anîbûna ji cezayê Xwedê heye qarşî bêemriya Xweda, we eyqene bil we'îd û yeqîn bikirina bi we'îdê Xweda, Xwedê Teala însanê ku xerabiyê bike, nebaşiyê bike, bêemriya Xweda bike wê Xwedê bide cezakirinê. Eger yeqîniya wî bi viya hebiya, lexeşiyallahe we îqabehu, ew ê ji Xweda û ji ezabê Xweda bitirsiyana. Welem yuqdim ala zalike ew îqdamê li ser qomîşkirina te'mdana yetîmê û berî wî bide û heqê wî nedêkî û feqîrê jî te'am nedêkî wî devê derî qomîş bike, ew ê vî awayî nekira. Fehîne eqdeme aleyhî wexta ku li ser vê exlaqsiziyê ku Miqedemê li ser vê exlaqsiziyê kir, yanî feqîrê team nedayikê, yetîmê jî heqê wî nedayikê, wî team da û li qomîş kir. Ev ya wehîne awa kir, Ulime ennehu mukezzib. Ew ya ulime ye ya. He? Ulime ennehu mukezzib. Ulime di a me de heye. Hîne eqdeme aleyhî ale ennehu mukezzibun. Ulime tina. Ulime ennehu mukezzibun. Xweş a, ew gere hebe. Tê famkirinê ku demekî evî mêrkiyaneke mukezzibê bi qiyametê ye, loma ku feqîr û yetîmê li wan ewa vê heqsiziyê dike. Belê. Îca Xaliqê Alemê Apo Zimexşerî rehma Xweda lê be, ka dîqeta Apo Zimexşerî bike çi dibêje. Fema eşeddehu min kelam, Ya Reb, çiqa kelamkî zorê, zehmetê ku ti hindik tiştekî ji exlaqsiziya tebîetê xeyrî îslamî ku însana dibe elamet dike elametê ku roja qiyametê bi Xweda û bi qiyametê îmanê nayne, Haya wî jê tune çiqa kelamekî zor e li ser însanê ku exlaqê wî ne exlaqê îslamê be. Wa ma exwefehu min meqamîn çiqa tiştekî ku ecayîb û tirsekî ji vî meqamî ku Xweda meriv ditirsîne, dibêje kî ku tu misilman î, Exlaqê te bi mexdûra re, bi yetîma re, bi bêxweya re, bi bêkesa re gere exlaqê te xweş be baş be. Ve ma eblegehu fi tehzîrî min el masiyetî û çiqa kelamekî di son dereca mubalixa di tehzîra ku meriv muhafize bike ji gunaha eman eman ew evê ku win gunah belkî di ber çavê xwe biçûçik dibînin ama Ew gunayê ku hûn dikin li qarşî bêemriya Rabbê xwe dikin, Xaliqê xwe dikin, ev ya nêka li ku hûn li qarşî bêemriya Xaliqê xwe dikin guna, tu tiştî guna biçûçik nebînin. Her anî çim guna bila li qarşî çavê we mezin bin xwe li gunaha neqelêbin. Ve enneha cedîretun bi en yustedelle biha û evana layîq in ku bê delîlanî bi vana ala du'fî îmanî, demekî ku evî exlaqê nebaşê xeyrî îslamî ye, elametê ku îman zeîf e, we rexawetê eqdîl yeqînî û eqda yeqîniyê ewke sist e. Ji bo wê qasî demekî Xaliqê Alemê evana gerandî elametê çi? Elametê înkara bi qiyametê. Sime wesele bî zeliqan bi ellezî yukezzibu biddînî va, çi zeliqan qewlehu gotina xwe ya feweylun lilmusellîn cehennem ji wan li însanê limêjkarê ku ji limêja xwe xafil in ji wextê derbixin. Kennehu qale wekî Xweda ava gotiye, Feîzâ kânel emru kezâlik wexta ku bêexlaqiya exlaqê ku ji Îslamê derkeve, hevaltiya nehevaltiya mexdûra, hela ne ezyetkirina li yetîma û ewana anika wesilandiye bi çi? Gerandiye, wesilandiye bi gotina xwe xwe yê ku feweylun lilmusellîn e. Îzâ kânel emru kezâlike wexta ku emr ev be, feweylun lilmusellîn ellezîne Cehennem ji wan limêjkarê ku yeshûne anîsselatî ji limêjê gafil in, qil kennehu qale feweylun lilmusellîne qillete mubalatîn biya ê ku mubalata wan, îltîfata wan, dîqata wan a bi limêjê hindik e, a Xweda dibê kî cehennem ji wan re be. Dewsa îltîfata wan a bi limêjê, mubalata wan a bi limêjê hindik e kî Heta tefûtehum, heta limêj li wan difewite, dibe qeza, ew yexruce wextuha, Ya wextê wê derdikeve, ji wextê dertê nîvro dibe esr, esr dibe mexrib, mexrib dibe îşa. Weya feweylun lilmusellîne ew la yusellûneha limêj dikin ama limêj nakin kema sellaha Resûlullahî sallallahu aleyhî ve alîhî ve ashabî ve sellem ve selef wekî pêxember û selefê salih, sehabî û wan mezinê me yê berê ku limêj kirine wekî wan limêj nakin. Welakîn çawa limêj dikin? Yenqurûnaha neqren. Yanî serê xwe li erdê dixin û radikin. Di secdê de, di rukûê de ku radibin ji rukûê sekina ji rukûê rabûn, sekina navbeyna secdeteyna û sekina di ji rabûnê ku here secdê di ji rukûê ji ewkê ji qiyamê ku here secdê di van araya te'dîlê erkana We ya xwe di secdê de, di rukûê de sekinekî wisa wan bi sekin tune ema serê xwe datînin erdê ya serê xwe bilind dikin û pişta xwe rast dikin û xwar dikin bûye wê. Min xeyrî xuşû'în we îxbatîn bê tirsa Xweda û bê jî ku îxbat, îxbat yanî bê ku. Bak kelîmayê wî çawa wela min ji bîr kir çi bû? Deqekî ez wela ez binêm hemen. Xêra bê. Texmîna min îxbat bê tedarru'e çi ye? Îxbat min xebeta gere min. Îxbat ayetê de heye. He? Muxbîtîn ayetê de heye. Me xebete lê rast te nekir. Ev ya îxbat e. Neden ya? Walla îxbatê negirt. Xuşû îxbat yanî ew jî texmîna min tiştî weka wê ye ama. Wekî xuşû'ê ye ama. Peki ez awan dergehim. Îxbat. Me xebetenê xwe denayê sêda. Exbete derxe. Nika exbete jî nabî. Ha. Yanî ji Xwedê re stî xwarkirin. Ha. Xweş e. Stî xwarkirin. Belê. Belê xwe. Bê ku stî xwe ji Xwedê re xwar bike, tedarruê bike, stî xwe xwar bike, Ya Rebî ez ebdê te me û çi bîbkî bi min tê bikî, tu xaliqê min î, tu Rebbê min î, ewa pêk. Wela îjtînabîn lîma yukrehu fîha û xwe muhafize nakin ji wan tiştê ku di limêjê de mekruh e, ew jî mînel ebesî bil lihyetî ku bi cilê xwe bi riyê xwe dileyzin, we thiyabî bi cilê xwe dileyzin, we kesretî taasubî û êvarê ilmê ji Îşeyê dereng dikin tesaubî, bawîş têna wan e, devê wan ji hevdu dere. Û wel îltîfatî û pir saxa sola şixawa çavê xwe li wî alî li wî alî serê xwe dibin û tînin digerînin. La yedrî l-wahîdu minhum yek ji wan nizane ku kem en kem înserefe ji çend rik'eta yanî li limêjê qedandin wela ma qera'e mine suwerî çi sûretê çi ayetê xwendin wî awayî aya wan jê tînin. Ve kema tera wekî tu dibînî salate eksere salate eksere men tera ellezîne adethum erriyau bi emalihim ve men'u huquqi emwalihim ve kema tera wekî tu dibînî salate eksere men nimêja pirê ewan ketî. Eksere men Adetûm, adetê wan er-riyau bi emalihim ku emelê xwe riyakariyê bikin, we men'u hiqûqi emalihim û men'a heqê malê xwe bikin, tu dibînî ku adetê wan çi ye, pirê wan însan a, adetê wan jî ew e ku di limêja wan xwe de dîqat dînin. Û îltîfatê jî dikin, tiştê ku di mêjê de mekruh in dikin û tiştê ku li mêja ku dikin jî ecele dikin, haya wan çi xwendin, çawa kirin, dîqata li mêjê nakin. Wel mana, mana ayetê ev, Enne haulâi, evana eheqqu bi en yekûne sehvuhum anî selatî letî, sehwa wan ji wê li mêja ku Hiye ew limêj îmaduddîn, dîreka dîn e. Wel fariqu beynel îmanî wel kufrî, ew limêja ku fariqê di navbeyna îman û kufrê de ye, wexta ku limêj tune be, yanî efendim. Niha tiştî tune bima kerem kir. Ew limêja ku fariqê di navbeyna îman û kufrê de ye, yanî însankî ku limêj ke, Demekî elametê ku mu'min e, ê ku li mêj neke, mer nekare bibê mu'min e, mer nekare bibê kafir e, heta di mezhebê Îmamê Ehmed bin Henbelî de ê ku ji temelî li mêj neke kafir e dibêje. Bi en yekûne sehw û we riya'u letî û ew riya ku huwe ew riya şu'betun mîne şirkî ew jî perçekî ji şirkê ye, ev ya dinêrî ku di wan de heye. We men'u zekati letî û dibînî di wan de men'a wê zekata ku ye ew zekat şeqîqetu selatî, bira xwişka limêjê ye, di Quranê Kerîm de zêdetirî 300 cî zêdetir limêj û zekat bi hev re hatiye zikirkirinê, we qenteretul îslamî û pira îslamê ye. Ele deyja avana nika elemen ela ennehum mukezzibûne biddîn avana ku wexta ew habin halê wan ev be ev ye nîşana ku evana mukezzibê bo roja qiyametê ne ku ne mukezzib bin gere halê wan di limêjê de, di taet de, di zekatê de, di muamela bi feqîra re, bi bêkesa re gere ew hebin. Dibe kî we kem tera minel mutesemmîne bil îslam. Belê. Tu dibînî kî pir ewan însanê ku navê wan musliman e, bel minel ulemayî mînhum ji ulemayê ku navê muslimanetiyê tê gotinê, men huwe ala hâzîhî sîfetî ewan însanê ku li ser vî şekilî ne pir. Heya musîbata û ya musîbeta vê durimê heqîqeten musîbetekî mezin e, pirê limêjkara jî ku limêj dikin xafil in, di limêjê de haya wan ji xwendina limêjê, rik'etê limêjê di huzûra Xwedê de ne. Pirê eqlê me li çarşiyê ye, li bazarê ye, li malê ye, li filan û bêvan e, haya meriv ku meriv di huzûra Xwedê de ye û rehma Xwedê nazil ser meriv de haya meriv jê nîne. Belê. Wa terîqetun uxra, rêkî din. En yekûne, ew rê jî ev, en yekûne fezalike lezî yed'ul yetîm atfen ala ellezî yukezzibu biddîn. Araeyte ellezî yukezzibu biddîn fezalike ellezî yed'ul yetîm. Ev fezalike ellezî yed'ul yetîm atfa bi ser ellezî yukezzibu biddîn. Îmma Îmma min atfî zatin ala zatin ew sifetin ala sifetin. Ev ya ya ji etfa zatê bi ser zatê ve ya etfa sifetê bi ser sifetê ve. Yanî ku tu wî nas nekî evî merivê anêka tu wî nas nekî ev ya ev e. Halê wî tekzîba bi dîn e, halê wî li qarşî feqîr û yetîma dûrma wî ev e, eger limêj bike jî limêja wî ev e. Xweya ku etfa zatê bi ser zatê ve, xweya a sîfetê bi ser sîfetê ve. Wê gavê yanî ê ku wesfê wî ev in, ewana wesfê wî ne, yetîma ewha dike, feqîra ewha dike, nimêja wî ewha ye û mukezibê bi dîn e, evan wesfa tê de hene. Weyekûnû Cewabu ereeyte. Mehzûfen cewaba araîtê çiye hersê çima li delalati ma ba'dehu aleyh ma ba'dê araîtê delaletê dise cewaba araîtê dike keennehu qîle wekî ku hatiye gotin exbîrnî xeber bide min ji min re bibê we ma teqûlu ya Muhammed tu çi dibêjî kî fî men yukezzibu bil ceza ewanê ku tekzîba bi qiyametê dikin, bi cezayê Xweda dikin. We fî men yu'zîl yetîme, ew evê ku eziyetê dide yetîma heqê wî nadê. We la yut'îmil miskîne, feqîra xwarin nade wan. Enî'me ma yesne'u, ev ya tiştekî xenc e ku dike, yanî na. Thumma qala Xaliq got, Feweylun lilmusallîn, eîzâ ulime ennehu musî'un, wexta ku Fam bê kirinê ku ev însanê ku mukezzibê bi qiyametê ye, eziyetê dide yetîma û taam nade miskîna, evî exlaqkî pîs e, a wexta ku eviya bê zanînê, feweylun lilmusellîn ela mana feweylun leh, cehennem ji wan re be. Îca negotiye, gotiye feweylun lilmusellîn negotiye feweylun lehum, di şûna ku ev zemîrê bibêje bi îsmê zahir gotiye lilmusellîne kiriye dewsa zemîrê, îla enne wedae sîfetehum mewdîa zemîrihim, wesfa wan a ku ev limêja wan a ku dikin jî bi vî awayî di huzûra Xwedê de ku di huzûra Xwedê de ne ku limêjkî saxlem dikin, ev wesfa wan a ku vî awayî nînin, aviye kiriye dewsa zemîra wan. Çima? Li'ennehum evan însana kanu ma'a tekzîbî wa ma udîfe îleyhî digel ku tekzîba bi yewmiddîn û tiştê ku tê nisbetdayîn bi bal wan va ku li feqîra taam nadine wan û yetîma eziyetê didine wan, avana tevî biya we jî sahîne ani's-selatî ji limêjê xafil in, Muraî ne, limêja ku dikin jî nîşanî xelqê didin yanî va em limêjkar in, ji me re ji bo ku kes nebê hûn bê limêj in, Xeyru muzekîne emwalehum û zekata malê xwe jî nadin. Ava ne wesî wan. Fe in qulte sualekî bikî, Keyfe cealte el-musellîne qaîmen meqame zemîrî lezî yukezîbû? Çawa el-musellîne tu dikî zemîra ku raci'ê bi bal ellezî yukezîbû biddîn, zemîra ku raci'ê bi ellezî yukezîbû biddîn ve ye, şûna ku tu bê feweylun lehum danî lilmusellîne kiriye dewşa wê. Çima tu el-musellîne kiriye dewşa wî? Qaîme meqama zemîrî lezî yukezîbû we huwe wahid. Ev ya yek ji wan e. Yanî ji wan ji wana yek e. Qultu ma'nahu el-cem'u ev ellezî yukezîbû yek e û lilmusellîne cem e. Ê pekî ew ya mifred e ev ya cem e. Tu çawa cem'ê tirkî dewsa mifredê yanî ku di şûna zemîra ku racê bal mifredê ve bi kelîmekî cem'îtî tênî çawa wisa dikî? Îca qultu ez ê bêjim ma'nahu ew ellezî yukezzibu heye ew ellezîya wê derê jî el-cem'u ma'na wê jî cem e. Çima? Li'enne el-murade bî el-cinsu çimkî merivkî mexsûs tune. Murad kî dibe bira bibe ê ku exlaqê wî di exlaqê wî de exlaqê îslamîyî tune be. Yanî ku eziyeta feqîrê û netixwardayîna feqîrê û eziyeta yetîmê û tekzîba bi ewê hebe, ew ya nîka yek tenê nîne, yek ê û exlaqê yê ev be her kesê qest. Feîn qulte sualkî dibkî, Eyü ferqîn beyne qewlihî an salatihîm we fî salatihîm. Ku dibê el dibê feweylun lilmusellîne ellezîne hum an salatihîm û ku bêje fî salatihîm. Ê ku ji limêjê gafil in ya di limêja xwe da gafil in. Çi ferq di navbeyna wan de heye? Qultu cewab ez bêjim. Mana an ev e. Ennehum sahûne anna sehwe terkîlla we qille îltîfatîn îleyha. Sehûnê sahî seh gafilê ji limêjê ne, xefleta wan jî wekî xeflet sehwa terka limêjê û hindik îtînaa wan bi limêjê heye. Ve ev sehwa terkê û hindik îltîfata bi bal li mêjê ve ji li mêja xwe re dîqatlînî min sisteko bû tembelo bin ev ya fi'lü münafiqîn e fi'la münafiqa ye ewî fesaqetî şuttarî ya fi'la ewan fasiqî eş şuttarî şuttar çi bû lo? Em binêrin ez wan deqek. Fasiqê şuttar yanî Qurnaz. Fasiqê ku heddê xwe derbas. Seyda qurnaz qurnaz. Fasiqê qurnaz. Yanî ku li ba xelkê xwe xweş dikî dibînin, xwe baş dibînin, xelkê xwe şêrîn dibînin, halbukî ne wisa. Ew fisaqê şuttarî qurnazê minel muslimîn e. Ev ya mana enê ye. We mana fî ev e. Enne sewe ye'terîhim sehw li wan peyder dibe fîha di limêjê de de li wan peyder dibe bi weswesetî şeytanî ya ku şeytan wan weswesê çi dike ew hedîsî nefsî ya nefsa wan ji wan re hinkî tiştina dibêje we zalîke la yekadu yexlu minhu muslimun ev di nava limêjê de wisa şeytan li meriv weswesa çêke we ya xwe de tişt bêne qelbê meriv ev ya meriv jê insan pir ji viya nêka xelasbûna insan ji viya zehmet. Yani ez ola ku fêbe ku fêbe yani di nava li mêja xwe de gafil in. Îja ku en be ji xwe ji li mêjê komple gafil in ha. Bele. Tamamıyla. Bele. Yani wexta ku fêbe demek ki ne bi hemdê wan e. Wexta ku bi eynê ve enê ve wê gavê ew xwe qeseda wan ev e. Yani ji xwe exlaqê wan ev e, tabiatê wan ev e. Bele. Kirinê wan ev e. Bele. Ve min themme ji bo vî esbetel fuqahau ji bo ku ve kana Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem yeq'u lehu sehvu fi salatihi. Resulê Xweda aleyhi salatu ve selam ku afdalê mexlûqê Xweda ye di wî ji wî bi xwe re jî di nava li mêjê da sehû çê dibû ji bo ku ew sehû wexta ku ji me re jî çê bibe pêxember çawa kiriye em jî weka wî bikin kêmasiya li mêja me bê tamam kirinê. Fadlan an gayrihi hela ku Resulullah sehû çê be ya gayri Resulullah elbette kî çêbûn normal. Ve min themme ji bo viya esbetel fuqahau babe sucudî sehwî fi kutubî feqe ulemayê şer'ê di kitabê xwe da babê secda sehwê gotine ku meriv di nava li mêjê da sehw bike ji kîngê meriv secda sehwê dibêje vî meselê babekî ji fiqhê olarak danîne. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنس كري مالك خدا جرازي بواقوتي الحمد لله على أن لم يقل في صلاتي حمد خدا رب ونقول الذين هم ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم قلت نقول في صلاتي نقول دلميجا خدا غافلا قلت جلميجا غافلا. اگر کم گوتا دلميجا دا غافلا evya elbette ki li merv teva her kesê çê dibe tiştekî imkansizî ye wê gavê merv tev dikete binê webalkî mezin îcar Xwedê re hemd e kusa negotiye. فقرأ عبد الله بن مسعود الذين هم عن صلاتهم ساهون نخوندية لاهون نخوندية. فإن قلت سؤال كي أغابي كرني ما معنى المراءات الذين هم يراءون؟ راء يرائي معنى مراءات يعني كتشية يعني بهب دنا ديتن معنى بهب ديتن كتشية. قلت هي مراءات مفاعلة من الإرادة إرادة باب المفاعلية باب المشاركية لأن المرائية مرائي إكر يكارة يري الناس عمله إنسان ددن تيتن عمل خد بقى والله عملكم وهم إنسان جي يرونه يرونه الثناء عليه والإعجاب به دنا نشاندان ثناء السري وعجب ما ينا به بلا ولا في مرضي سيدا يرونه يا يرونه. Yurawne. Ha. Dibê çiqa merivkî baş e, çiqa zilamkî entîke ye, heva çiqa çiqa taetê wî baş e, xweşî dike. Îca dibê wela yekûnu reculu muraiyen bi îzharil ameli salih. Ama bi emelê salih me nabe murayî, nabe sextekar, riyakar. În kane emelê salih ferîdeten. Mesela li mêja ferz be, diviya nika mer nabe, yanî mer emelê xwe û xwe nîşanî xelqê nade, xwe nafiroşe. Femîn heqqîl feraidî el-î'lanu bîha we teşhîruha. Ku li mêja ferz be, heq e ku mer di nava xelqê de limêj bike û mer î'lan bike bi limêjê ku ez limêj dikim. Çima? Ji bo ne ku keskî şubha xerabiya nelimêjkirinê ji meriv neke. Li qewlê aleyhî selatû weselam Pêxemberê Xweda selatû selam li ser ê ve gotiye, Wela gummete fî feraîdîllahî teala. Gummet yanî gîzlîbûn, geherî ew kê gîzlîbûn di ferzê Xwedê de tune yanî bila her kes xwe re açiq li mêja xwe bike ferziyetê de. Çima? Lienna ferziyet e'lamul îslamî. Elamê îslamê ne we şeaîr dînî û elametê şîarê dîn in, yanî însanê ku ewan elaîma, ewan şeaîra mesela ku limêj e, ku ew ya dayîna zekatê, ew ya çûndina hecê ye, ew ya van şeaîrê îslamê tê de tune bin, ev ya nika misilmanetiya wî pir nayê fehmkirinê, elametê misilmantiyê tê tune ne yanî. Welienne tarîkeha, ê ku tarikê ferza be, yestehîqu zemme wel mexte, misteheqê ku meriv jê xeber de û ji xwe di Quran jî ji wan însanê ku terka ferza bike açiq de dibêje awana ehlê cehennemê ne û ehlê xedaba Xwedê ne. Îndî wisa be, fewecebe îmatetu tuhmetî, wacib e ku ev tuhma ku xel wehma meriv bêlimêj e, bêtaet e, meriv evê tuhma nêka ji ser xwe bide rakirinê, bîlîzharî, meriv açiq limêja xwe bike, açiq rojiya xwe bigire, açiq malê merhebe mela rehet. Ve în kana tetewwu'en, eger ew tiştê ku meriv dike îbadet tetewwu'u be, nafîle be, bi heqû en yuxfa, heqê wî meriv gîzlî bike. Heta meriv ba nimêjê xwe yê mesela piştî limêjê, piştî limêja nîvro mesela sunetê xwe here li mala xwe bike. Bi heqû en yuxfa. Çima? Li'ennehu mimma la yulamu bi terkî, bi terka wî nafîle be, meriv nayê lewmekirinê. Wela tuhmete fî û tuhmet ji tê re tune ye. Fe în azharehu qasiden lil îqtîdaî bî eger sunet bin jî açiq bike ji bûna ku ew ya îmam e û yaxud de çar rik'et li mêja piştî nîvro çar rik'et suneta bike ji bo ku xelk jî çar rik'eta bike Pêxember gote Harramallahu şe'rehu ve cesedehu alen narî Xwedê çermê wî û miyê wî li agir heram dike ku xelk jî wisa bike bira ew jî wisa bibin kane cemîle xweşik e baş e. Ve innema riyau, sextekarî, en yeqsede bil îzharî, ku qesd bike bi îzhara sunneta, en terahul e'yinu, çav wî bibînin, feyusnî aleyhi bi selahî bêla çi merikî salih e, baş e. Ve an ba'dihim, ji ba'dekî ulema rîwayet bûye ku, ennehu ba'dî ulema ra'a reculen fil mescid, dîtiye mêrikek di camiyê de qed secede secdete şukrî, Di piştî limêjê de secda şukrî çi ye? Secda şukrî we etala secda xwe dirêj dirêj ke û xelqê hewa lê nêrtiye la viya mêrik çû secdê û ranebû. Feqale ew badê ulema gotiye ma ehsene hâzâ lew kâne fî beytike wele ev secda te ya şukrî eger ku te di mala xwe de bikirina ewa dirêj kirina ev ya tiştî pir xweş bû. Ama te li vir kiriye elametê bîna riyakariyê jî. Ve-innema qale hâzâ li'ennehu tevesseme fîhî riyâ ve sum'et. Çimkî tê de elametê wesma, elametê riyakariyê û xwe bi xelqê bide firotanê, xelqê bide sehkirinê ew ha heye. Ela inne îctînabe riyayî se'b in, wela ku meriv xwe ji riyakariyê jî muhafaze ke ew jî tişkî zor e, îlla alel murtadîne bil îxlasî, ewanê ku hatine. Murtedanê bi-îxlasê ne, yanî ku di her tiştê xwe de kirinê xwe, fi'lê wan, emelê wan îxlasî ye, ewana belkî muhafiza ji riyayê ji wan re ne zor be. Murtadîne bil-îxlasî yanî bi samîmiyetê xwe aliştirmîş kirine li ser li ser samîmiyetê yanî wisa sîpo ew kirine ha riyazet riyazetê kirine riyazet belê riyazet yanî terbiya nefsê. Terbiya nefsê kirina min. Hemî teme qala Resûlullahî, Pêxemberê Xweda selat û selamê Xwedê lê bin gotiye, Er riyau exfa min debîbîn nemletî sewda, gotiye wela riya ji tepetepê kurmoriya reşik, ava çûçik, fî leyletil muzlîme, şeva tarî, alel mes'is eswed, li ser mesha Reş ji teqeteqa wê daha gîzlîtir e. Yanî ku çawa dengê teqeteqa kurmoriyê di şeva reş de li ser mesha eswed ne tê xonêkirinê û ne teqetepayê tê sehkirinê, yanî riyakarî jî tiştî wisa gîzlî ye, di qelbê însan de ye. Eceba meriv tiştî dike ji bo Xwedê ye ya xwe ji bo ku xelk ji me re tiştî bibêje pê medhê meriv dike. Ev ya nabeyna meriv û Xwedê de Xwedê dizane. Îca ve yemneûne el maûn, maûn mene dike. El maûnu el zekatu, zekat, yanî zekatê mene dike. Qala Raî, Qewmun alel îslamî lemma yemneû maûnehum ve yudeyyi'û tehlîla. Başka çi heye? Tişkî tune ez olam dewam ke wextê me pir nemaya. Qewmin alel îslamî, qewmekî li ser îslamiyetê lema yemne'u ma'ûnehum ve yudeyyi'u tehlîla, wexta ku mene dikin zekata xwe, ve yudeyyi'u zayê dikin et-tehlîla la îlahe îlla xwe yanî nimêja xwe, ewana qewmekî ewhanê ku limêja xwe terk dikin yanî ku Ehlê riddetê ne ku wê gavê di zemanê Hezretê Ebûbekir de ji dîn derketine, Hezretî zekata xwe nedane, Hezretê Ebûbekir bi wan re herbê kir. Ve an Îbnî Mesûd radiyallahu anhu, Îbnû Mesûd gotiye, Ve yemneûne el-maûne ne ku zekat e, ma yuaweru fil adetî, ew tiştê ku meriv ji hev ariye dike, yanî ku meriv bê cara bide me ez vî îhtiyacê xwe xwe dim car bide. Mesela wekî çi? Minel fasî, mesela wekî tefşo, birek û ondan sonra ev tiştê ku meriv pê ew kê dike, qudûm midûmê dike, bêr, mer, wel qîdrî, dîzik, wel delwî, ew delwa ku pê avê dikişîne, wel mîqdehetî û wekî mîqdehet. Mîqdehet çi ye? Em binêrsêna. We nehwiya benzerê wan. Tamam. Dewam ke, dewam ke ez ê binêrim. Dewam ke ez ê binêrim ez wilan. Tamam. Ve an Aîşe radiyallahu teala anha diya me Aîşe gotiye, Ve yemneûne el maûn, maûn çi ye? Gotiye el maû wel naru wel mîlhû. Yanî îhtiyacî cîrantiyê lo. Yanî care dîkî av ji me re lazim be we ya agirê cîrantiyê we ya xweya me dixede me ji cîranê xwe xweyê dixwaze. Ayşe evê ku vana me ne bikin ewana jî di navbeyna wan ewsafê xerabe de ne. Seyda Miqdehet çaxmaq a. Çaxmaq agir yanî. Tamam. Ve qed yekûnu men'u hâzihil eşyâi mahzûren fi'ş-şerî'ati îzâ kâne îzâ kâne îzâ ustuîret an îztirârin. Wexta ku bi talaba îarê bê kirinê evana bi dem ji bo mecbûriyeta meriv îhtiyaciyê meriv hebe, Wexta ku meriv nede şerîet welarat ev ya tiştekî memnû e gere tiştê wisa meriv neke. Meh. Ve qebîhen fîl muruetî di murueta însana de tiştî fî xeyrî halî darûretî ne di halê mecbûriyetê de meriv neke ev ya jî tiştekî ne baş e. Men qer'e sûrete Eraîte ğeferallahu lehu în kâne lizzekâti muaddiyen eger zekatê bide Xwedê Teala wî efû dike. Ya Rabbî tu me bigerînî ji wan ehlê ku taet û îbadetê te dikin û ji te re limêj dikin. Ya Rabbî tu. Fitne û musîbeta û zulmê ji ser musulmana mezlûma bidî rakirinê û zalima tu heqê wan derkevî tu mezlûm.